Li her cihekî bin dem baş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeş e û destpêkê de jî girîngtirîn sernûçe. Şanda Bereya Aştî û Azadiyê li gel Konsulê Giştî yê Almanya li Hewlêrê civiye. Li gel belavbûna korona li Kobanê derman roj bi roj berev kêmbûn û nemanê ve diçê. Li Hesekê rijêma Esed navendeke nû ji bo wergirtina genim û ce vekir. Îbrahîm Koclo siyasetmedarê Bakurê Kurdistanê dibêje PKK dagîrker e û metirsiyeke rasteqîne ye li ser herêma Kurdistanê. Dubare silav. Li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê berê Aştî û Azadiyê bi Konsulê Almanya re dawîn pêşhatên Rojavayê Kurdistanê û danûstandinên Kurdî rewşa Sûriyê bi giştî gengeşe kir. Doh Yekşemê şandek ji berê Aştî û Azadiyê li gel Konsulê Almanya Clemens Siementer hevdîtinek li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê encam da û tê de dawîn pêşhatên Rojavayê Kurdistanê û danûstandinên Kurdî û Rewşa Sûriyê bi giştî gotûbêj kir. Şanda Birêya Aştî û Azadiyê her yek ji Mihemed Smaîl û Silêman Oso endamên Desteya Serokatiya ENKS û Dawûd Dawûd û Gabriel Mûşê li xwe girt. Şandeke Bakurê Kurdistanê ku nûneratiya 500 siyasetmedar û kesayetiyên naskirî li Bakurê Kurdistanê dike, êrîşên PKK li dijî Herêma Kurdistanê red kir û ragihand ku PKK hêzeke dagîrker e û ne Kurdistanî ye. Îbrahîm Kojlo Serokê Şanda Bakurê Kurdistanê tekez kir ku PKK metirsiyeke mezin li ser Herêma Kurdistanê û her sê parçeyên din yên Kurdistanê durist dike. Da ku em bêhtir rewşa keça revandiye bi navê Berfîn El Umerî ku temenê wê 12 sal e bişopînin ku roja şemiyê dayika wê her beşdarî li gel me kir di bultenê de û got ku ew bi hêvî ye wate duh ku got sibe duh keça wê ne şiyê bikin yan jî îro ta ku em bizanibin çi pê re çi bûye ji roja şemiyê heta weke îro zibirê xwe dime cem Xanim Mehîn Ehmed dayika Berfîn El Umerî. Xanim Mehîn dembaş ji roja şemiyê û heta weke îro çi bi te re çêbû ew sozê ku dane te bi cî kirin te serdana ku dê kir? Xwedê ji min re gotin ku her Hesekê ez bû sibe çûm Hesekê ji me re got ne cemeyê ku her Amûdê û her Qamişlo û her Dirbêsiyê. Ez vane ji Qamişlo têm tiştek nekirin destê me. Yek min davê ji yekî re. Û dibêjin neger ku mala xwe rûnê. Bes bes em ê yek bi yek. Hesekê te deh çûyî ku derê bi çi rengî bû û kî bûne ku ew ji te re ji te re gotin. Tu bi nav bike ji min re. Eger ku tu navê berpirsê wan jî nas dike hê baştir tu navê wan jî bêjî. Wallah ez çûm cem yeka heval hevalek mezin bû ji min got ku heger bê cem me em ê ji te re bînin mala te ne hewcî tu jî biteebi. Ev ya Hesekê bû lo ji te re got. Ev a Hesekê ji min got û qedrê me girtin jî yanî bi îhtîram û bi xwarin û yanî qedrê me gelekî jî girtin û ji me re gotin yanî bes ji me re bîne em ê ji we re bînin malê. Baş. Baş e xanim Mehîn. Ev duh bi te çêbû, îro te serdana ku kir? Yan her duh te serdana ku kir piştî ku tu ji Hesekê vegeriyayî? Ez îro jî çûm ew çûm cîkê ew ji cê wan bû. Ez çûm du hevalê ê mezin bûn ew jî ê ji min gotin ku xwe min li mala xwe rûnê welleh keçika te qasir e em ê ji te re bînin. Navê wê û sûretê wê û enwanê me giş birin got înşallah ji niha û heta sibe û du sibe keçika te li ba te yî. Yanî qasir rê ji me re nabe. Baş e, dema ku dibêjin te mêş te re ênin ji ber çi naşî te nekirin? Eger rast e. Ê na, got got ne cem e. Got wextê li cem me ba menî ana bi te de ye. Bes hetanî ev tekmîla wan bike min li bine bê dirû kwîre got yanî her haşa ba Xwedê Teala wê keçika te ji te re bê. Yanî xema keçika xwe neh got wê ji te re bê tiştek pê nayê. Yanî te sozê nivîskî, belge, çi xistine destê te de heta ku wê ji te re vegerin yan bi tenê gotin bû? Ha wilo ji min gotin û hew got bes gil bê cem e em ê ji te re bînin malê. Wan jî enwan ji min stend wan jî dîsa jî qedrê me girtin û îhtîrama me girtin û bi uslûbê xweş me re yanî dan û stendin. Baş e eger niha bêjne te yanî gotina we di vir de dibêje eger werê cem me. Eger bên cem we baş e eger nebirine cem her du cihê ku tê dibêje yê çi Hesekê bê çi li Qamişlo bê. Eger nebirine cem we keça te û neçû cem we wî wextî teseruf wê çi bê? Çarenivîsa wê mesîreyê wê çi bê? Yani dibê gibê cem me em ê vegerîn. Wextê neyê cem wan manata yê keçika min wê winda here û ez keçika xwe dixwazim. Bi Xwedê kezeba min agir tê deyî. Xwedê ez mala xwe rûnanêm. Ez nema nav kufletê xwe rûnêm. Ez nema nexwarinkê ji wan çêkim. Yanî hûn zanin kezeb çawa yî. Xwedê Baş e xanim Mehîn pirsa min pirsa min di vir de xanim Mehîn pirsa min di vir de gotina te yanî gotina we zelal bijî eger hate cem me yanî pirs niha di vir de eger neçû cem we eger keça te nebirine cem we yanî birine cihekî din wî wextî mesîlê keça te wê çi bê tê çi bikê? Na goyê goştar bê go yanî ne cem hebû cem hevalnî din bê illa wêştar bê yanî wêştar bînin go li cem kîjan hevalî bi wêştar bînin. Baş yanî niha tu çaverêyî ku keça te ji te re bên di ve her du roja de. Înşallah emelek xurt danimin û di van her du roja de ji min keçika min bînin û ez hêviya min jî go iştexaliya min bi min rast bê û keçika min bidin min û ez tiştekî din ez naxwazim. Baş e hêviya me jî ew e xanim Mehîn ku keça te ya 12 salî Berfîn Omerê ji te re vegerênin û te bi dîtina wê şad bibê. Gelek spas ji bo xanim Mahîn Ehmed, Mahîn Îbrahîm Ehmed dayika keça revandî ya bi navê Berfîn El Omerî ku 12 salî ye ji hevdehê meha yazdeha ve beriya çend rojan heftiyek dibê li ser destê du kesan hatiye revandin ji pêşiya mala wê. Gelek spas. Beriya 26 salan di rojeke weke îro de xebatkar Azad Dêrkî li Herêma Kurdistanê li ser destê çekdarên PKK hate terorkirin û şehîd bû. Xebatkar Fexredîn Sofî Emîn Mihemed ku bi Azad Dêrkî tê naskirin di destpêka ciwaniya xwe de tevlî rêzên Bizava Rizgarîxwaza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bû. Ligel hatina PKK Bo Rojavayê Kurdistanê tevlî rêzên pkk bû lê piştî tevlî rêzên pkk bû rastiya pkk û armancên pkk li dijî doza Kurdî nas kirin. Dev ji rêzên pkk berde. Ji alî xwe ve jî pkk fermana kuştina Azad Dêrkî û jimareyek ji hevalên wî der kir. Ji ber biryara pkk bi terorkirinê û fişara rejêma Esed wî serdemî di salên notî de ji sedsaliya borî berê xwe da Herêma Kurdistanê û tevlî raperînê bû. Weke pêşmergeyekî çavnetirs û zana berevanî di ber xaka Kurdistanê de kir. Azad Dêrkî li bajarê Zaxo ji ber zîrekbûn û helwêsta wî ya niştîmanbûnê bû berpirsyarê Dergehê Sînorî yê Îbrahîm Xelîl û bû endamê Lêjneya Zaxo ya Partiya Demokrata Kurdistanê û beşdarî di Kongreyê yazdehê yê partî de kir û Bû endamê Lêjneya Ragihandina Liqê Yekê yê Partî. Şehîd Azad Dêrkî di 23 Mijdara sala 1994 an de li ser destê çekdarên PKK li Zaxo hate terorkirin û şehîd bû. Niha jî biçime cem me Perwer Ferman Bonceq de ku em gotûbêjiyeke bêhtir li ser siyaseta terorkirinê ji aliyê PKK ve ku ji dema hatî Rojavaya Kurdistanê heta weke îro berdewam e. Kak Ferman dembaş derbarê sepandina siyaseta terorkirinê û bi taybetî Ew kesên ku ji we diveqetihin, dev ji we diberdin, dev ji PKK. Çi core şiroveyek ji vê siyasetê re tê kirin ango çi pênaseyekê dê rêxistina PKK? Belê bi rêzdarî xwe û ji bo bînerên xweşewîst. Gelek spas. Bi rastî berî ez ser mijara şehîd Fexrî û lo bi taybet ez rawestim. Ez dikarim bêjim Yanî ne şehîd Fexirî bi tenê berî wî şehîd Cuma Ebdulxenî Bêrikê sala 1992 şehîd bûye. Şehîdên malbata Bedro hersê kurê wan li Qamişlo şehîd bûne û ji bilî wan ji bilî wan ji bilî wan yanî. Dixuyê ev çanda tunekirinê yanî an jî wek dibêjinê çanda emhayê Dijî çanda jiyanxwaziyê li cem van kesa peyde dibe yanî. Çimkî rewşenbîrek, lêkolînerek dibêje divê nikare ez nika tê de bigihim çilo kesek, insanek, mirovek biryarek azad diçe beşdarî va kesa dibe. Lê nikare bi eynî wê biryara azad. Ji nav wa derkeve çimkî wê bê kuştin yanî. Mijar di vir de ye, divê em ser vê em ser vê nuqteyê hinekî rawestin. Ev kesê ha yanî bi rastî jî tê ê hundir wê hereketa xwe û ê derveyê hereketa xwe weke her sîstemek a jî rejîmek xwedî mêjiyê totalîter yekane Kesî qebûl nake ji xwe pê ve û dibêje eşkere jî dibêje yanî divê tu bi me re bê tu ne weke me bê em ê te tune bikin. Belê. Yanî bi rastî ev gotina tunekirin berê çanda Kurdan de nebû yanî. Piştî PKK çêbûwa ev çanda ha ketiye nav Kurdan de bi rastî jî tê ê bi xelkê Rojava an jî xelkê Kurdistana Sûrî di 2019 de nuh em ser vê çanda ha em yanî em Em rawestan û me dît û me hinekî şîrove kir ka ji bo çi ev ev mesela tunekirinê di nav Kurdan de peyde dibê. Baş e bi sepandina vê siyasetê mamoste Ferman. Izna te hebê. Belê. Ji bo siyaseta sepandina tasfiyekirina xelkê weke ku tu behs dikî. Yanî PKK dixwaze çi nameyê bigihêne xelkê Rojavaya Kurdistanê, Kurdan li her çar parçeyê Kurdistanê. Baş e, her kes dizane yanî hûn jî dizanin û bînerê we jî û her kes dizane PKK wekû rêxrawekî ne xwe bi xwe çêkiriye ji bo berjewendiyê gelê Kurd. Destekê xelkê ne yanî her kes dizane û rêxistina PKK li Şama paytexta Sûrî çêbûwa serdestê rejîma Hafez Esed yanî û bi rengekî şexsî û kesayetî Hafez Esed parpiştî lê kiriye. Heta weke merhelekî mesela bêj 2011 û şoreşa Sûrî dest pê kir, careke dî hatin ew kontraktora xwe nû kirin bi rejîma Beşara û dest bi karê xwe kirin. Ev kesê hana eger biryara wa kurdayetî bê, eger biryara wa serê wa bê, eger biryara wa bikeve bin xizmeta berjewendiyê miletê kurd de, wê ekîd navê wa ne pkk bê. Pkk destekê xelkê ye. Weke hûn zanin îro li Ermeniya şer dikin, palpiştiya Hefter dikin, ez ji te re bêjim palpiştiya rejîma Îranê dikin, palpiştiya rejîma Sûrî dikin, Tensîqek û hevrêzî di navbera wa û Heşda Şe'bî de heye, li çi deverê li çi deverê bê ew bi xwe amade ne ku xizmetê ji xelkê re bikin yanî wek van şerîkatê ev ê bila koter û xeyrî bila koter yanî û yanî her kes milet baş niha fêm dike vê meseleha. Lê ez dixwazim werim ser mesela yanî Şehîd Fexrî weke nemûne wekû nemûneyê va şehîdê me berî wî û piştî wî yanî. Çiqasî Şehîd Fexrî li ber xwe daye, yanî ji piçûçkayiya xwe û di warê xwendinê de û ya seretayî û navendî û zanko û ev qas sal yanî bi êş û azarî û feqîrtî û xerîbî meselen bawernamek bi dest aniye, çandeke meselen baş ji xwe re civandiye. Ev kesê ha bi vî rengî Dikarîbû xizmetekî ji miletê xwe re bike, xizmetekî ji malbata xwe re bike, xizmetekî ji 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 aîla xwe re bike, ji xêzana xwe re bike yanî bi xwedî sê zarok e. Yanî bi rastî jî tê di warê praktîk de dema kesekî tîror dikin ne wî bi tenê tîror dikin. Malbata wî tîror dikin, zarokê wî tîror dikin, cîranê wî tîror dikin. Yanî çanda tîrorê bela dikin di vê di vê civa di vê civaka he de. Belê. Em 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 baş em baş zanibin û Şehîd Fexrî eger ma bana sax wê wê îro meselen wê kedeke wî heba heke tu bêjî ber welatê wî de ser astê netewî ser astê niştimanî ser astê şexsî wê kedeke wî heba wê xebateke wî heba miletê wî wê fêdeke baş jê girtibane yanî lê mixabin Nahê yani nahêlin ev kesê Baş e mamoste Ferman mamoste Ferman berdewam bikin jiyana xwe de. PKK PKK gelek serkirde û welatparêz teror kirine. Eger şehîd Fexredîn go ku bi Azad Dêrkî tê naskirin heta ku weke îro Mişel Temo Ebû Ela û çendê çendîn serkirdeyên dî binçav kirine windayî ne çarenivîsawan. Yanî di vir de pkk bi vê siyasetê çi ecindayek di Rojavayê Kurdistanê de em ê di çarçoveya Rojavayê Kurdistanê de behs bikin. Çi core ecindayek? Li ser erdê bi cî kiriye û bi kuştinan got terorkirina kesên xuya û zane. Pkk dixwaze çi ji civakê bike, çi ji tevgera siyasî ya tevgera bizava rizgarîxwaza Kurd bike. Berî ez bersivê bidim, divê kes zanibe di Rojavayê Kurdistanê de 303 nêzîk 303 Malbat zarokê we hatine tîrorkirin ser destê pkk. Yanî ji Şehîd Mişal û Bavê Ela û Ehmed Bonceq û Ciwan Gutma û Mehmûd Wanlî û pê bigire û yanî Welat Hisî û derkeve Meczera Amûdê û Meczera Mala Bedro û li Efrînê Mala Şêx Henan 303 aîle eva tîror hatine tîrorkirin. Dema mirov nexşeya van malbata bixwîne Mirov bersiv xwe hesan e, bersiv gelekî xweş e. Ev malbatê han, ev kesê han hemû xwedî proje bûn. Yanî proje wa, proje netewa Kurdî bû yanî. Baş e îro meselen guftugo çêdibe. Guftugo navbera bi PYD û Encûmena Me Kurdî de çêdibe ka ka ev kesê ku hatine tîrorkirin kesî behs behsa wa kiriye di guftugowa de. Ev mijara herî girîng e ku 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 pkk îro baş û bi zelalî ser vê meselê rawestê û bêje ev kesê ha me wa me me wa tune kiriye em lêborînê ji malbata dixwazin, ji miletê Kurd dixwazin, xelkê Rojava dixwazin. Û divê em hinek em hemû xwe vegerin yanî heta weke îro ev mesela hemîne. Lê ez di qenaeta min û di baweriya min de pkk wê berdewam bê di vî karê ha de Efrîn herê, Girê Spî herê, Serêkaniyê herê, ez te re bêjim Qamişlo Dêrik herê, ev heya ne muhim e cem wê ne. Û sibe rajê xwe û rajê sîlahê xwe û rajê kulanê xwe û perê xwe tiştê ku qizinc kirî ji rojava berê xwe bidê devereke dî. Ev çanda pkk ya. Pkk tiştekî ji te re nake, di Rojavayê Kurdistanê de ji xerabiyê pê ve, ji kuştinê pê ve. Baş e, kerem ke, tu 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 ereba qebûl dikê, tu siryana qebûl dikê, tu nizanim kî qebûl dikê, fesailê îraniya li Qamişlo yanî berçav in yanî tu kurdê xwe qebûl nakê, kesê ji xwîna xwe. Çimkî projeya te ne kurd e. Kurdayetî ne di minhacê te de ye, ne di rêbaza te ye. Berek hêviya kesî nebe pkk de tiştekî bike û pkk wê tune bibe û ê min di baweriya min de roj bi roj pkk gora xwe dostekê kûr dike. Netîca yanî îro îro vaye careke dî li Başûrê Kurdistanê kerem ke bes ji bo ji bo ji bo fikre bike bes kerem ke bes. Îro vaye Başûrê Kurdistanê dîsa ew çanda tunekirina însanê Kurd dengê xwe bilind dike. Yanî dijî çi? Dijî çanda jiyanxwaziyê yanî. Yanî îro Herêma Kurdistanê weke her kes dizane yanî dijmin berî dosta dibêjin herêmek berê xwe daye serkeftinê di warê demokratiyê de, di warê mesela desthilatdariyê de, di warê avakirina projeyê stratejîk de ew qebûl nakin ev mesela çêbibe. Çimkî minhacê we û rêbaza we tunekirina, tunekirina her kesî baş e yanî. Baş e, baş e mamoste Ferman. Di vir de pirsyara herî girîng, çareseriya bilez ji vê siyaseta terorkirin, terorkirina kesayetiyên xuya. Yanî pêwîst e çi core çareseriyek jê re were kirin û heta kengî pkk wê serbest be di bicîkirina vê siyasetê de? Çareserî yanî vaya gelek proje têne meydanê îro dibêjin wela mubadera Amerîka û mubadera Mezlûm Ebdê û mubadera nizanim çi. Heta weke îro meselen eva çendîn heyv divê di vê rêgaha de meselen dimeşin hîna em negane tiştekî. Hî ti encam destê me de nînin yanî. Ez dibêjim eger kesekî Kurd Kurdperwer, netewperwer di nav pkk de dernekeve û nikaribe berê pkk biguherê, em ê di vê rewşê de bimînin û pkk wê di vê rewşê de û miletê Kurd wê di vê rewşê de bimîne. Pêwîst e, pêwîst e hinek ji pkk lêvegerekî çêbikin, ev çendîn sal em çi dikin, me çi kir, em gihane kuja qonaxê, Pêwîst e îro lêvegerek çêbibe û ez di wê baweriyê de me însanê kurdperwer di nav pkk de hene lê îro biryar di destê kesên dî de ye mixabin yanî ne destê wa keseyê kurdperwer de ye. Gelek spas ji bo yê mafperwer Ferman Boncaq ku tu bi min re bûyî. Gelek spas. Li bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê kesekî nenas bombek avête malek û çekdarek tê de bi cî bûye. Di encamê de ew çekdar û malbata xwe birîndar bûn. Ji dereke taybet ji nava Efrînê carkê ragihand ku doh bi şev kesekî nenas bombek avête mala çekdarekî ser bi Ehrar Şerqiye ve li taxa Zêdiyê ya Efrînê û di encamê de ew çekdar û zarokên wî birîndar bûn. Beriya du rojan jî Termê jineke Ereb li deşta navçeya Cindrêsê hate dîtin bê ku kujer û hûrguliyên tawanê werine eşkerekirin. Ji dema ku Tirkiye û grûpên çekdar destê xwe dayîne ser Efrînê, rewşa ewlekarî aram nebûye û her roj bûyerek tawanek rû didê bê ku rêgirî û çareyek were dîtin. Encumena Sivîl ya Efrînê destpêşxeriyek ji bo pêketiyên koronayê li herêma Efrînê pêşkêş kir û ragihand ku ew ê alîkariyan pêşkêşî wan bike. Encumenê di daxuyaniyekê de da zanîn ku piştî belavbûna vîrusa korona li Efrînê ew ew ê alîkariyên pizîşkî û tenduristî pêşkêşî pêketiyên koronayê bikin û Encumena Efrînê amaje bi wê yekê jî kir ku Her kesek bi korona ketiye dikarê fayl û belgeyên pişiknînê koronayê ji e-maila encûmenê re bişîne da ku pêdiviyên pizîşkîr jê re werine pêşkêşkirin û her kesek rewşa wî ya aborî jî gelek xirab be wê alîkariyên darayî jî werbigirê. Temaşevan hêja ji bo şandina fayl û belgeyên ku tu bi korona ketî bo e-mailê Encûmena Sivîl ya Efrînê serdana malpera Ark News bikin. Di wir de hatiye belavkirin de ku hûn bêhtir karibin zanyarî û hûrguliyan werbigirin û belgenameyên xwe bo e-mailê Encûmenê bişînin. Rewangeha Sûriye Mafê Mirovan li Sûriye ragihand ku çekdarên serê kaniyê kontrol dikin êrîşî dêra Martomaya Xrîstiyanan li taxa Kenaysya bajarê serê kaniyê kirin û hemû kelûpelên di nav wê dêrê de dizîn û ji xwe re birin. Grûpên çekdar yên piştevanîkirî ji Tirkiyê di binpêkirin û kiryarên xwe de yên hovana li dijî mal û milkên welatiyan li deverên Kurdî mîna Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî de berdewam in. Herî dawî jî grûpên çekdar êrîş birine ser dêreka Xirîstiyanan li bajarê Serêkaniyê Rojavayê Kurdistanê û hemû kelûpelên di nava dêrê de dizîne. Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ragihand, Çekdarên ku Serêkaniyê kontrol dikin êrîşî Dêra Mar Tomaya Xiristiyanan li taxa Kenayês ya bajarê Serêkaniyê kirin. Li gorî rewangeha navborî daye diyarkirin ku hemû kelûpelên di nava wê dêrê de dizîn û ji xwe re birin. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan got jî ku ew kelûpelên hatîn dizîn alavên hesin û elektrîkê û kerestan pêk dihat. Ew alav hemû dizîn û ji bo xwe difiroşin. Li aliyekî din jêderên xwecahî ji deverê eşkere kirin ku grûpên çekdar di proseya desteserkirina li ser zeviyên çandinî yên welatiyên Kurd li bajarê Serêkaniyê berdewam in. Her wiha nahêlin cotkarên Kurd nêzîkî zeviyên xwe yên deverên di bin destê HSD'ê de bibin. Ew çekdar di diziya alavên çandiniyê de jî berdewam in. Girêdayî heman mijarê Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ji beriya çend rojan jî ragihandibû ku çekdarên grûpa Hemzat dest danîn li ser 500 hektar ji zeviyên welatiyên bajarê Serêkaniyê û gundewarê wê û bi taybet zeviyên gundên Qitîna, Herdana, Eldiwêrî, Mesacit, Elberim li başûrê Serêkaniyê. Ji dema êrîşa Tirkiyê grûpên çekdar li ser bajarên Kurdî û taweke niha ew grûp bi kiryarên hovana li dijî welatiyên deverê, jê revandin, dizî, talankirin, desteserkirin li ser mal û milkên welatiyên deverê radibin, bê ku li ser van kiryar û binpêkirinan werin sizadan. Tevî hebûna astengî û zehmetiyan li pêşiya cotkarên Rojavayê Kurdistanê proseya çandina zeviyan ji aliyê cotkaran ve dest pê kiriye. Çandiniya werzê zivistanê li Rojavayê Kurdistanê wekû her sal dest pê dike. Bi sedema derengiya baranbarînê ew çandinî dereng dima. Dabînkirina tov û semadê dibû pirsgirêkek mezin di pêşiya cotkarên deverê de. Lê ya balkêş ew bû ku buhayê çandiniyê jî bilind dibû. Ji aliyê xudanên amûrên çandiniyê ve. Rastî em niha me dest bi felahetê kiriya. Baran îsal axirî kete heyva yazdeha da me. Yanî em li hêviya baranê û rehmekê bûn, terbîs xêrek werê. Baran nehat. Ev nûka di vî wextê salê de em dîskê ewil em li erd dixin û piştî dîsk em ê deha roa lê xin. Tov nisbetî tov, tov her kesekê bi rengekî têne. Yanî hinek cem elafa tênin mubaşir, hinek ser destê xwe bi havînî bikun heziriyê xwe jê re dikin. Ji malê tovê xwe hazir dikin ser destê xwe. Tov jî tê firotin bi rastî yanî weka kêloya wêne 350 het 360 werqî heta 400 werqî. Ew jî noê tov hena. û yanî ji vê pêve nînin. Ha piştî vî dîskê em lê xin deha royê hene deha roa ser hevdu em ê lêdin û çênin û ya dî mînê bi hêviya Xwedê û baranê û rehmê ve. Xudanê traktor û amûrên çandiniyê jî gilî û gazindê xwe hebûn ji bilindbûna nirxên amûrên çaksaziyê û ew dibû sedem ji bilindbûna bihayê çandiniyê. Destpêka Mûsê em traktorê xwe diselihênin û teslîh xwedê vî wextê hinê niha bihaya gelekî jî. Yanî em qet'ekê tênin sê bila. Bîlya. Bîlyakê tênin heqê wê na 15 hezar wereqe ya. Yanî tu tu vê çuwalekî du çuwale tehlîn îhtîmale bîlya te re lê dê. Şehem qotîka şehmê ewna jî teqrîbê 18 19 hezar wereqe ya. Tişta em diçinin, tişta em diçinin yanî çuwal çuwal 15 hezar wereqe ya. 12 hezar a teqrîben. Ha. Li deştê eyn 15 ha dihilênin bi îtîbar çiku ew der kuçin wa kuçin bes li vê dê beriya ma hinekî wilo kuç nînin 12 ha dihilênin. Cotkarên deverê tevî rewşa ziwabûnê bi sedema kêmbaraniyê rû bi rû bûn û berdewam bûn di jiyan û tabînkirina debara rizqên zarokên xwe de û xwe amade dikirin ji sala nû re. Berzan Hisên, Girkê Legê, Art. Niha ez jê vegerime cem birêz Bengîn Elo endamê Encûmena Efrînê ya Sivîl de ku em bizanibin ew corên alîkariyên pizîşkî ku bi ser wan kesan de wê de beş bikin ku tûşî vayrosa korona bûne li Efrînê. Kak Bengîn dembaş ew alîkarî çi ne ku hûn ê bi ser kesên ku tûşî vayrosa korona bûne belav bikin çi core alîkarî ne? Dem baş kekê hêja dem baş. Bi xwe ez bangî me li encamê Efrîn ê sê li welatê Ewropa. Belê. Me du car sê car tembîh kir ji xutûretî nexweşî korona li ser welatê Sûriyê Efrîn bi taybetî welatê me Efrîn hev nexweşekî qedîm e yanî carê yekem derket salê 1960 iktîşaf bû nexweşê korona û salê 2002 carekî dî derket nexweşê korona bes navekî din bû. Belê. Navê xwe SARS bû. Ew jî nefs aîletî korona ye, nefsî şeklê wê ye. Bes hevê salê çûnî mehê Dîsember çêbû. Navlêkirin Covid 19, Covid 19 lano salê 2019 li bajarê Sînê li Wanê Wahan çêbûa. Baş e kak Bengîn, dixwazim bes tu rê ser corên alîkariye yanî hûn ê bi çi rengiya alîkariya kesên ku tûşê vîrusa korona bin û kî ne hûn yanî wê kîja deverê bêhtir hûn ê dabeş bikin. Xwe derbasî va hûrgulyan bê. Em bi xwe mutabi'ne ji nexweşê korona li ser erdê Efrîn bi şeklekî am û me rîsalê înzar ji wan re şand wan zîde bûn û çend halet wefat çêbûn û fetrê exîrê firar bûn miletê Efrîn rêkê rêkê mele îmamê camiya daketin ser menbera bang kirin eno meheletê tîcarî û tecemuat men'a kirin. Belê. Agaştin meseleyê eno lazim e qata tedexulek çê bibe, lazim e musaade çê bibe. û li em ke encûmanê Efrîn ê Sêvî me berî du roja şexsiyetê me me şandin welatê Tirkiyê çendek ji Ewropa hatin Tirk manî nîzîk bin ji waqi'ê. Efrîn nêzîktir bin, belkî hewna kanibin sûretekî heqîqî ji me re resim bikin ino çi li ser erdê çêdibe û înşallah heger nêzîk de hevalên me vegerîn Ewropa, ez li vê derê me li Elmanya hevalê me hene, dostê me hene li munazamatên Elmanî û çend munazama Ewropî Em kanibe belkî musaade. Yanî hîn jî em karin bêjin ku di qonaxa amadekariyan de ne kak Bengîn. Em dixwazin bi musteqbel yanî musaadetî îlac û edwiye fî hal lano nexweş fî heger baş merhalekî lazim e tenefuzê istinai çêkin ew cerratê oksîjen lano heger feyrûz ket cismê însên Digînê merhelakê eno nikarê nefesê xwe bike. Nefesê wî teng dibe. Bi hev însana lazim e ser gazet oksîjen biîşê heta menaetê cismê wî carekî din radibe. Baş. Em dixwazin dixwazin derman bişînin ji welatê Efrîn bi şekil am û em li bendê wextê me hevî da ketî Tirkiyê. Bila ew jî vegere malûmatî deqîq me din. Sekin eded musabîn çi xwestin lano me cem xwe giştik nivîstîne û cem 122 şexs musab ne evna nexweşê korona ketine. Ji van 13 nefer mustewtin e xelkê Derveyê Efrînê xelkê Ereb in. Baş e, gelek spas ji bo kak Bengîn Elo ku tu bi me re bûyî. Bo yekem car piştî çar salan rejêma Esed navendeke nû ji bo wegirtina cew genim li gundewarê Hesekê vedike. Dezgeha Giştî ya Dexl û Dan ya bi ser rejêma Esed ve ragihand ku rejêma Esed amadekariyên vekirina navendeke nû Ji bo wergirtina berhemên genim û ce yê cotkarên Rojavayê Kurdistanê di demsala çinînê de dike û serbar kir ku ew navenda nû wê li Çiyayê Kewkeb li gundewarê bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê were vekirin. Weke heman dezgehê daye xuyakirin ku mebest ji vekirina vê navendê ew e sivikkirina fişarê ya li ser navendên sereke yên bajarê Qamişlo di werzê çinînê de. Niha jî berê xwe bidime cem nûçegehanê Arkê Dara Ebdo de ku em bêhtir ronahî bixine ser vekirina wê navenda nû û zanyariyan bizanibin. Dara Dembaş ew navenda ku rijêm bi niyaz e vekê ji bo wergirtina genim. Çi core navendeke li ku dê wê ava bike wê kengî bikeve kar de ketiye çi qonaxê de avakirinê kerem ke Dara. Belê spas Zinar. Ji xwe yanî mesela avakirinê ew yanî ew hîna di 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 asta textîtê de yê yanî ew îca em adeten rejîm mesela berî dixwaze wek hêzekê bide xwe nû va kar dike. Ji ber çi zinar yanî ew bi xwe ti avaya ava nake. Ev mesela wergirtina genim ew ti avayî û em bêjin sewamia çê nake. Tenê wê wek em bibêjin wê de dorpêçkirinê dorpêçkirinekê çêke ji wek xendeqekê çêke ku seyare derbas nebin ev ê tenê çêke. Her wiha yanî wê çadira jî çadira jî bi ser genmê ku wergerîne ji xelkê re. Ev cihê ku yanî biryar dayî ji xwe muhafizê Hesekê jî îlan kir wê li ba kewke çêkin li em bêjin şerqî bajarê Hesekê 15 kîlometre Bi rastî yanî ew wê bi xwe cihekî leşkerî ye. Ketîba a topa a topa lê heyî a rejîmê ew yekemîn em bêjin ketîba topa li Hesekê a rejîmê li wir heye. Rejîm yanî wek dît û xwest û îstîfadeyê bike ji cihekî leşkerî wek tu zanî û Mesela genim genim divê cihêkî leşkerî bi himayet parastin gêr hebe. Bel wir yanî li yanî ixtiyara wan li ser wir ket. Ema em bibêjin yanî destpêkirina wê û avakirina wê yanî giş 15 roja di wê wê xelas bib wê xelas bib ji ber wê tenê erdê bikolin dora genim û ji xelkê re bidin hev. Yani Ema wek dare dare bi avakirina vê navendê em bêjin. Yani genim wê bêhtir karibin ji cotkaran wergirin yan bi tenê qene fişar kin bê genimê ku li her du navendên serekeyê bi Qamişlo û Hesekê ku li wê dê zêdeyê wê veguhazê wê diranê genimê nû li wê dirê wergirê. Yanî ew xwe yanî ew kirine sê navendiye Cirmizi û Serwel Herwaniyeyê û Tewarîcê evana bêhtirîn li Hesekê tune ye ev em bêjin navenda ku genim wergirîn. Ev ji bo nêzîkbûna nû meselen cotkar ê ku başûrî başûrî bajarê Hesekê bin karibin bigihînin wê derê bigihînin Hesekê ji ber Qamişlo ji wan re dûr e. Her wiha yanî xelkê ku derdorî gundewarê Hesekê jî bêhtirîn bigihînin wan. Lê yanî ji anha û heta ku genim çê bibe û bê çinîn demek dirêj jê re divê. Hîna nediyar e ji xwe yanî ji hêla mesela dezgehên rêveberiya PYD'ê ew jî yanî rê nadin wan ku gelkî rê nadin wan ku muzari em bêjin cotkar genmê xwe jî bi rast xwe bibin van dezgehê ê ku bi ser rejîmê ve yê. Wekî din dikarim bêjim Sewam'a li Hesekê ewaya yanî Ago genim yekcar na digire, yekcar na ji destê muzaraa digire, heta astekê ewaya yanî weke leşkerî di bin destê PYD'ê de yî ema rêveberiya wê rêveberiya wê rêveberiya wê rejîm dike wek karmendê wê ew tenê wer yanî ji destê cotkara werdigire heta ku genim têra têra aşa bike tenê wekî din Yanî rêveberiya PYD'ê yanî ser qut dike ji bo xatirê genmê ku herê aşa bibe ard têra bajarê Hesekê. Madam tu behsa em behsa genim û çandiniyê dikin ji bo sala bê proseya çandina çandina zeviyên çandiniyê em bêjin li devera Hesekê û derdora Enakê dest pê kiriye yan na? Belê Belê dest pê kiriye xelk ana yanî piştî van yanî di baranê baş hatin û ew gîha û zexelî derketiye ji xwe ev yanî çend rojî zuhayî çêbûye ev zuhaya hanê jî cotkar firset ji wan re ku yanî çandiniya xwe bikin. Vaya yanî yek yek hebna dikarim bêjim xelkên di gundewarê ê ê bêhtirîn ez karim yanî gundewarê ê ku bi ser Amûdê ve be li ser Dirbêsiyê ve be evana ji ber çi li wir zû derdikeve. Ema ê Hesekê yanî kêm ê ku gundewarê Hesekê bin başûrî Hesekê bin bi rastî ew zû bi zû baranek pir dixwaze heta ku zexeliya wê derkeve. Ez dikarim bêjim Taybet ê gundewarê Amûdê, gundewarê Dirbêsiyê bi rastî dest pê kirine mesela genmê xwe berra erdê didin. Gelek spas ji bo nûçegihanê Arkê Dara Ebdo ku tu bi me re bûyî. Gelek spas. Gencekî yê bajarê Terbespiyê Rojavayê Kurdistanê bi nexweşiya vayrosa korona li penaberiyê canê xwe ji dest da. Muhenned Nûrî Mehmûd temen 29 salî ji ber leşkeriya neçar ku PYD ferz kiribû, Penaberî welatê Nemsa bû. Dema serdana malbata xwe li welatê Elmanya kir tûşî vayrosa korona bû. Di encamê de jî koça xwe ya dawî kir. Li Rojavayê Kurdistanê Li Rojavayê Kurdistanê sed haletên tûşbûnê bi vayrosa korona hatine tomarkirin. Desteya Tendirustiya bi ser rêveberiya PYD ve Di daxuyaniyekê de ragihand ku di heyama 24 demjimêrên borî de 100 kesê din bi korona ketine, 23 kes baş bûne û 5 kesan jî canê xwe ji dest dane. Heman destê de diyar kirin ku ji koma pêketiyan 22 li Hesekê, yek li Dêrikê, 15 li Qamişlo, sê li Girkêlegê, du li Amûdê, yek li Rimêlan, 15 li Reqa, 12 li Tebqa, pênc li Minbicê û sê li Kobanê. Nerxê dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî rojane ango her demjimêrekê zêde dibe. Îro li bazarên Rojavayê Kurdistanê nirxê yek dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî bi 2875 lîreyan hate kirîn û bi 2895 lîreyan hate firotin. Wizêrê eyar 21 nirxê wî bi 150,000 Ango 150,000 leyre derbas kir û gihişte 152,331 leyre li bazarên Rojavayê Kurdistanê. Ger Pederson şandeyê navdewletî yê taybet bo Sûriyê li gel Wezîrê Derveyê Îranê Mihemed Cewad Zerîf civiya û çendîn mijar gotûbêj kirin. Ji bo yê gengeşekirina doseya Sûriyê şandeyê navdewletiyê taybet bo Sûriyê gehişte Tehran paytexta Îranê li gel Wezîrê Derve yê wî welatî re civiya. Wezareta Derve ya Îranê derbarê civîna navbera şandeyê navdewletiyê taybet bo Sûriyê û Wezîrê Derve yê Îranê re daxuyaniyek belav kir. Tê de ragihand ku doh Gerbêdirson şandeyê navdewletiyê taybet bo Sûriyê gehişte paytexta Îranê û li gel Mihemed Cewad Zerîf Wezîrê Derve yê Îranê re civiya. Çendîn mijarên girêdayî rewşa Sûriyê bi giştî gotûbêj kirin. Li gorî daxuyaniya Wezareta Derve ya Îranê ku di civînê de bi Dirson û Zarîf li ser proseya siyasî û dawîn pêşhatên rewşa Sûriyê rawestiyan, bi hûrgulî ev dose gotûbêj kirin. Her wiha daxuyaniyê da diyarkirin jî di civînê de Wezîrê Derve yê Îranê daxwaza rakirina sizayên ku li ser rejîma Esed hatine sepandin kir û got, Di salên derbasbûyî de hin derfetên guncaw li Sûriyê peyda bûn ji bo bidawî anîna krîza Sûriyê, lê ew yek ji aliyê hin welatan ve hatin têkbirin. Heman daxuyaniyê Serbar kir û got jî, ji aliyê xwe ve Bedirson Zarîf agehdar kir li ser pêşhateyên karê Komîteya Destûra Sûriyê ya pêşerojê û hewldanên wî ji bo lidarxistina civîna bê. Beriya du rojan jî Bedirson li Mosko paytexta Rûsyê bi Sergey Lavrov, Wezîrê Derve yê Rûsyê re civînek encam dabû. Her du aliyan bi hûrgulî doseya Komîteya Sûriyê ya nû û dawîn pêşhatên rewşa siyasî û meydanî li Sûriyê gotûbêj kirin. Biryar e gera çarem ji civînên karê Komîteya Destûra Sûriyê ya nû di dawiya vê mehê de li Cinêfê were lidarxistin û bo dema çar rojan berdewam bike. Bi vê em gihiştine dawiya bultenê berî bi dawî hatinê dubare ser nûçan. Şanda Bereya Aştî û Azadiyê li gel Konsulê Giştî yê Almanya li Hewlêrê civiya. Li gel belavbûna korona li Kobanê derman roj bi roj berev kêmbûn û nemanê ve diçê. Li Hesekê rejêma Esed navendeke nû ji bo wergirtina genim û ceve kir. Îbrahîm Koclo siyasetmedarê Bakurê Kurdistanê dibêje PKK dagîrker e û metirsiyeke rasteqîne ye li ser herêma Kurdistanê. Her şad bin.